سرکرده گشتی چکدارên Sûriya Demokratîk dibêje eger rejima Esed razî be ew amade ne tevlî çekdarên rejima Esed bin û ew Esed û rejima wî nabînin dijmin û naxwazin ku şer jî li gel wan bikin. Mazlûm Ebdê serkirdeyê giştî yê çekdarên Sûriya Demokratîk yên bi ser PYD ve ji rojnameya Ukaz ya Siûdî re li ser nîzîkbûnên PYD û rejima Esed eşkere kir ku qesedê rejima Esed nabînin dijmin û ne amade ye ku şer li gel wan bikin. Serbarî ku ew amade ne tevlî çekdarên rejima Esed bin eger Esed razî be. Di derbarê bajarê Minbij yê ku bêhtir ji hezar ciwanê Kurd dê şerê kontrolkirina Minbijê de jiyana xwe ji dest dan, Mazlûm Ebdê ji rojnameya Ukaz re eşkere kir ku ewan bi 6,000 çekdar beşdarî di helmeta leşkerî ya kontrolkirina Minbijê de kirine û ewan hemî merc û rêkeftinên di derbarê Minbij de pêk anîn û paş re xwe jê vekşandin. û ew axaftin li gel daxuyaniya encumena Minbij ya leşkerî li heftê di dema ku ragihandî ku kontrolkirina Minbij ji aliyê çekdarên qesedeyên bi ser PYD ve û radestkirina wê di dema borî de rêkeftin li ser hatibûkirin û ewan ji berî ku dest bi helmeta kontrolkirina Minbij bikin, civînek li bingeha encerlîk ya leşkerî lê Tirkiyê li dar xistibûn û hemî xal û qonaxên kontrolkirinê û radestkirinê di derbarê Minbij de destnîşan kiribûn.